Xelkê bajarê Hesekê bi çalakiyeke hunerî û çandî hunermend Aram Tîgran bi bîr anî û bal kişand li ser rola wî ya di huner û çanda kurdî de. Tevgera Hîlala Zêrîn ya Çand û Hunerê li bajarê Hesekê çalakiyeke ji bo bîranîna hunermend Aram Tîgran li dar xist. Di çalakiyê de hejmareke rewşenbîr, hunermend û nûnerên ji pêkhateyên herêmê amade bûn. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre Şêwermendê Giştî yê Saziya Civakî û Çandî ya Ermenî Îmad Tataryan bi xêrhatina beşdaran kir û destnîşan kir ku Aram Tîgran ji tevahî pêkhateyên herêmê re straya an jî straya û bû bi dengê xwe Kurd, Ermen û Ereb li hev civandin. Di çalakiyê de sînevîzyoneke li ser jiyana hunermend û têkoşîna wî ya hunerî, şano û stran hatin pêşandan. Beşdaran bal kişandin ser giringiya bîranîna Aram Tîgran û danasîna nifşên nû bi mîrasa wî ji ber ku yek ji hunermendên evîndarê muzîk û çandên dewlemend kiriye û nirxên biratî û jiyana hevbeş xurttir kiriye. Me ji bona bîranîna hunermendê mezin, hunermendê nemir mamoste Aram Dîkran em bi stranê xwe, bi awazê xwe, bi govenda xwe em tevlî bûne. Ji xwe axaftinekî serokatiyê heye tim dibêje bêje Aramo bêje em li ser stranê te mezin bûne, ser muzîka wî mezin bûne. Rastî hunermendekî pir mezin bû. Pêkhatiyê rast pêkhatiyê ermen bû bes lê hemî heyata xwe û jiyana xwe feda kir ji bona hunera kurdî. Gelekî li ser hunera kurdî rekizand. Ew stranê ji bo zimanê kurdî, ji bo çanda kurdî, kultura kurdî rastî kedekî wînî pir mezin hebû. Ji bo vê yekê jî îro wekî Tevgera Mezopotamya Çand û Huner û web alîkariya ew jî Mosatê Ermen îro bîranîna wî hatiye çêkirin. Ji xwe wek me got jî em bi muzîkê xwe, govendê xwe û awazê xwe em tevlî vê bîranê dibin û ji xwe rast e cesedî wî, laşê wî ne ne hazir e lê dengê wî di her malekê de, di her saziyekê de, di her ciyekî de tê guhdarkirin û tê. Ana Tifkara hevalê me Aram Dikran ê fenanê mezin ê stranê kurdî û ermenî bi kurdî û bi ermenî û bi tirkî û bi soranî digotin û bi navbêna te fêm kir heta îxtiyarê me ku ji me re dengê ser elman hingê kêfa an jêr dihat bi kurdî diştexil te fêm kir distra û stranê girkê xweş bûn û yanî gelekî wek dibêjê me da. Me da cemî'ê mileta ser zimanê kurdê û ermenî. Wîsanekê gelkê wekî dibêjê yanî kêfa wî ji kurdar dihat yanî ji bêtir belkî ji ermeniya jê rîye.